Ez bi her tiştî bi mafê jinê re ma. Ji ber ku jin li cem min bi rastî tişkî gelkî pîroz dibînim û wek xwedawendkê li ser rûyê vê dinyayê dibînim. Jin mexlûqek gelkî xweşik e, jin mexlûqek gelkî henanet pê re heye, jin mexlûqek bi rastî barkî mezin li ser milê wê ye di jiyanê de. Stûnika yanî stûna malê ya esasî ez jinê dibînim. Vêca birayê min tim û daîm em rabin wesif bidin jina û tim û daîm em heq bidin jina lê jin jî ne her jina. Vê dema talî gelek insan, gelek birader, gelek zilam ez ê bêjim ne xort zilam Telefonê didin min û gazina dikin û ez dibînim ev çend cara live li ser van tiktoka vedibin tên hêstirê xwe dibarînin, hêstirê timsaha dibarînin bê inu mêrê ma tadêrî li me kir û mêrê ma eware bû, mêrê ma qumarçî bû, mêrê ma beredayî bû, mêrê ma mêrê me û zilamê me û zilamê me û zilamê me waqa tadêrî ye û ew ê dikê. Stûyê mêr. Lê gelo çima tu nabêjê wela zilhamê ma, bavê zarokê min? Heyata xwe li ser min kir, bavê zarokê min. Alîkarî bi min kir, bavê zarokê min. Ev 10 sal û 15 sal û 20 sal bi min re derbas kirin, bavê zarokê min. An ez anîm Elmanya, yan alîkar bûm hatina min a Elmanya, bavê zarokê min derfet da min got herim kar û bielmim mihna û şixula bişixulim. Bavê zarokê min huriyeta min û azadiya min ji min nestand. Çima di vaqa tiştê baş nabêjê? Na, tê bêjê çima tê bêjê? Ezîza min, xwîşka min î, diya min î. Xweşik bêje, bê bi Xwedê rast e ez zewicîm û piştî 15 sala û 10 sala û 20 sala hin jê ya û hin jê texeyel 25 sala, 25 sala zewicîne texeyel telefon dane min 25 sal û bi qesema navê Xwedê kim heta bi 33 sala zewicîne bi hev re 33 sal. Tiştê ku jinê anî serê wan, xwazin vegerin çilo bin, xwazin vegerin wek keçika 14 salî. Wela tiştekî di jiyana me de mabû me ji xwe re nekir. Divê em wî tiştî bikin. Ew tijî çi ya? Qûnekiyê bikî. Herê qûnê bidî. Hero mêrkî berdê ser xwe. Hero bi doskî re û bi yarkî re birayê min qûnê pê re bihejînî. Bê ferq û bê cudayî ereb bê, tirk bê, pakistanî bê, efrîqî bê, elmuhim borîk pê ve bê berdê ser xwe. Tu çima behsa van qîl û qala nakî? Tu çima nabê tu qonek bûyî ezîza min? Te qîma xwe nema bi mêr anî. Çima nabê çavê te û nêta dilê te nêtik qonek bû? Ji ber ku nêta dilê te ne paqij a, ne hewce ye tu werê li ser van tiktoka layfa vekê xwe bigirînê û hêstira bibarînê. Ji ber ku hin kes dibînim zilamê wan bi min re ştexilîne. Zilamê wan bi min re ştexilîne, mêrê te eware bî. Qumarçî bê, heşaş bê, beredayî bê, nayê wê manê ku tu herê qûnê bidê û tu heyfê ji mêrê kilînê. Nayê wê manê ku tu xwe bikê qehbik û bikê bin xelkê bê ênû mêrê te neqenca. Mêrê te bênamûs, tu çima xwe bênamûs dikî? Kaka dikarê ji min re bêje bersivan bidê. Mêrê te qûnek e, tu çima qûnê didê? Ma mêrê te ji te re gotiye her qûnê bide. Na, lê tê werê hezar derewê û hezar qîl û qalî jî bike stûyê mêr û bavê mêr û zêra tê bi xwe re bibê û xisara dawetê gol qûna te kirîn û ewqa tama go bi te re dîtîn, tu waqa tişta hesab nake û tu çendikî jî venagerînê. Vêce rûnin ji xwe re û berî go bersivê we bên dein. Û bi taybetî ji vanê TikTokê re vê go layfa vedikin û hêst radibarînin. Bi qesema navê Xwedê zilamê we bi min re ştexilîna fi'l û ef'alê we hemû ji min re gotine. Yekê jê ji min re çûya bi şêfê xwe yê ereb re zewiciya, bi dizî. Te tiştê alo dîtiye birayê min, diya zaroka ya, bi mêra, bi şêfê xwe yê ereb re bi dizî zewiciya, heta got mêrikê ereb malbata wî pê hesane ji ber got mêrik zewicî bû. Berî niha zewiciya zarokî ye na, hatin ferman li ser re. Çûye du mêrî dijî kirine birayê min û wê were ji min re xwe bigirînê. Îhî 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 mêrê me eware bû. Na na. Qûna te eware bû kezeba min î. Ezîza min î. Ne hewce tu bikê stûyê mêr. Û çîroka te tev de ji min re hatiye gotin. Û ya ya di jî hatiye gotin. Ewa got dibê ez wehş im wehş. Rast e tu wehş î. Wey ne'let li wechê te bê. Gotine wehş bûa zarokê te yên ne li haîma de bûna. Te zarok ji mêr jî nasan. Ne te zarok bi xwe girtin û te ne zarok dan mêr û te li haîma hişt. Wil çi xirêzik pîsa heram bi dû me ket. Li ema! Pff! Li wê qûna we bê. Teban ji van re bêjim ha, ew zan ez behsa kê kim.